Her ji sala 2014 û heta nûke Herêma Kurdistanê bêyî hebûna yasa bûdceya birêve diçît û hikûmetê bûdce nehinartiye parlemanî da bihête pesendkirin û bo ev sale jî hêşta hikûmeta çaksazîxwaz projeyê bûdceyê temam nekiriye. Guman tê de nîne hîç welatek û hikûmetek yan sazî û heta kompanî û rêkxirawek bêyî danana planên darayî û terxankirina bûdcekê pêdivî bo raperandina kar û projên xwe neşêtin erkên xwe encam bidetin û geşê bi kar û berhemê xwe bidet. Û her layenekê amaje pê hatiye kirin xercî û bûdca xwe li gorey dahatê xwe dabîn diket. Herêm bi pila êkê piştbestiyê bi dahatê naftê diketin bo îdaredan û aborê xwe. Belê kêşeya Herêma Kurdistanê û desthilata wê di wê çendê de ye. Ne parleman û ne desteyên çavdêrî û paksazî û dîvçûnê nizanin bi duristî dahatê herêmê çend e û bo kî ve diçît û ne çi yasa hene bişên kontrolê li ser jêderên dahatî bikin bi taybetî dahatê naftê û gumurka û heta yê navxwe jî. Li dumahiya sala 2019 Hikûmeta Herêma Kurdistanê gihişte rêkeftinekê digel Hikûmeta Iraqê û li goreyî wê rêkeftinê Hikûmeta Federal 12.67 ji sedê ji bûdca Iraqê bidete herêmê ku heyvanet bû 900 milyon dolar û li hember wê çendê Herêma Kurdistanê rojane 250 hezar bermîlên naftê radestî kompanya Somo biket. Belê hikûmeta herêmê pêgirî bi rêkeftinê nekir. Ji layê xwe jî ve hikûmeta Bexda ji bilî mûçê çend heyveka hîç bira pareyekê dî bo herêmê nehinart. Heta hikûmeta herêmê nezanîtin dahatê wê navxweyî û firoştina naftê çend e û ew dahatê hikûmeta Iraqê bo tenêrîtin dê çend bît, neşêtin proje yasa bûdcey darêjîtin û rewaney parlemanî biket, ji ber ku hikûmet xerciyên xwe li ser dahatî dadirêjît. Nebûna yasa bûdcey jî êke ji hûkarên here serekiyên duristbûna qeyrana darayî li herêmê û nexasim di warê dabînkirina mûçê fermanberan da. Kewate, hikûmet bêyî hebûna yasa bûdcey neşêtin hîç çaksaziyekê encam bidetin û her pêngaveka di wî warî de bihavêjîtin yan li ser kîstê mûçexor û welatiyan e yan jî dê ser tîra hikûmetê bi berî kevît û neçar bît bi xwe li projekê nû yê çaksaziyê bigerît.